وقتی زانین و سال و نیوکه لسر اردنگاری کردستانی قتلیامین مزن چی بون. یا هری دلی مپی اشیا وندبونا انسان بون. گلک انسان جیان خش دستان. گلک جوان سیویل بون. ev berxadan gelo çima dest pêkir ji bo ku Kurd êdê li Bakur bêstatîbûnê qebûl nakin. Dibêjin ku yan jiyaneke azad yan jî em bin destî qebûl nakin. Ji bo navê sererakirin û gotin em dixwazin erdnigeriya me em bêjin Kurdistana Bakur bibe yani em bêjin demokratîk bingeha ve bi demokrasî were avakirin ama xweseriyê demokratîk em dixwazin. Ji bo navê vê gotinî niha mixebin parlamenterî Kurdistani em bêjin HDP û şaredarî Kurdistanê tevahî hatin dest dayîn ser û em bêjin gelek bîyer hatin serî wan niha jî gelek ji wan girtîne. Gelo ew daxwaz çima wisa terorîze bû? Çi bû ew daxwaz çima Tirkiye pê aciz bû? Diyar ku Tirkiye statîbûna Kurda, nasnamebûna Kurda tu cara qebûl nakî. Tenê wana tiştek dayê pêşixe yan ê îtihat bikin bêjin em bi weranî her tiştî em bi wera tev digerin yan jî em wana qebûl nakin.